Bismillahirrahmanirrahim. Ji bo wan kesê ku dibêjin çima di Îslamê de zilamekî Misliman karê heta çar jinan jî bizewicê serbest e jê re. Lê çima jinek nikarê bi du mêra sê mêra re çar mêra re bizewicê. Wekî ku ew karê bila ev jî karibê. Heyra Rabbê alemê yek helal kiriye yek heram kiriye. Mulk mulkê wî ye. Di mulkê xwe de çi serbest bike û çi yasax bike esil ew e. Yasax kiriye ku pîrekek ji xeynî mêrê xwe bi zilamekî dî re rabê rûnê. Tiştekî xebîs e, tiştekî çepelî ye, tiştekî qirêj e û pîs e, genî ye. Ê Îslam tiştê xebîsê, geniyê, çepelê, qirêj yasax û qedexe dike. Dev ji bêber de ku pîrek hê zewicandî herê bi zilamekî dî re rabê rûnê. Divê ku mêrê wê wê berdê jî bi dest xwe re nikarê herê mêrekî bikê. Heta sê heyz û sê paqijiyê wê derbas nebin. Yan mêrê wê bimrê dîsa bi dest xwe re nikarê herê mêrekî dî bikê. Heta çar heyv û deh roj derbas nebin. Ku çar heyv û neh roj jî bê ew nikarê herê mêrekî bikê. Hikmeta wê çi ye? Helbet hikmeteke wê heye. Navekî Allah Teala El Hekîm a. Lê hikmeta wê em nizanin. Gelek textor ê kafira a bi sebeb vê qanûna Îslamê got bêjê jinek nikarê bi du mêra bi sê mêra re rabê rûnê. Jina ku mêrê wê bimrê jî heta çar heyv û deh ro derbas nebin nikarê herê mêrekî bikê. Û ya ku mêrê wê wê berdê heta sê heyz û sê paqijiya, sê adet û sê paqijiya nebînê nikarê mêrekî xwe bikê. Li ser wê Teftiş di laboratuara de di tehlîla de ku kirina gelek hikmet û menfîetê bedenê ê salqê dîtina û bi sebeb wê jî musliman bûne. Tesîra wî zilamî welo mêrê wê bimrê jî heta çar heyv û deh roja eser ne wî zilamî di wê pîrekê de hene. Eser. Ne lazim e îlla ka yanî bi hemlê ne bi hemlê ye. Welo mêrê wê pîrekê ev deh sal bin dest jî nedabê hevdû jî nedîtibin. Hevdû nedîtibin jî dest nedabin hevdû, hevdû maç jî nekiribin, di berê hevdû de nerazabin jî, hevdû jî nedîtibin, ew li welatekî, ew li wî serê dinyayê, ew li vî serê dinyayê jî bê. Gava mêrê wê bimrê mecbûr e çar heyv û deh roja bisekinê. Mêrê wê wê berdê mecbûr e sê heyz û sê paqijiya bisekinê nû herê ji xwe re bizewicê. Welew dest jî nedabiyê de deh salan lê di bin nîkaha wî de ye îleh tesîrek heye lomanê îslam dibê heta ku iddê xwe derbas nekê nikarê ji xwe re bizewicê. Veya qebûl nake îdî çawa ku hê di bin nîkaha mêrekî de îdî çawa wê bi mêrekî dî re rabê rûnê.